Xatîna Zileyxa gelek hez ji vê riskê dike. Ya baş nîne tu bi xwe bibey. Ma tu nizanî eve çendîn sal e ez xizmeta wê dikem? Ê, xatîn gelek a pîr bûyî. Ew ne ya pêdivî vana ye. Xatîn, erê bîje min te çi tiştê xwe berze nekirîne li vêrê de? Ka bije min ev ê çi li vêrê çêdibî? Min dizanî ka kê ev tişt te dizîne. Ka tu bigire de ez biçim ber sîngê wan a birawestim berî biçin. Hey, ka birawestin. Rodamon, nehêle ew birevin wan her du ka bigire. Ew kiriye. Min got hewa çi kiriye? Ka bêjin eve ye beramber hejîkirin û girîngiya min daye hewe? Edob te bikevin, eve kar bû te kirî. Kiçê stoyê te jî bişkêtin, vêtîn her du bêne zîndan kirin. Hîn zanin hîn du xizmetkarêt me jî hişken. Xwe bi xatîna Zileyxa biçemînin û daxwaza lêborînê jê bikin dal hewe borî. Xwe bi xatînê biçemînin dal we borî. Vişte xatîn, vişte me bibûre. Me bibûrî, vişte dikeyn. Xatînê vişte dikeyn me bibûre, me xeletî kir. Me bibûre xatîn, me bibûre. Xatînê vişte dikeyn me xeletî kir, me bibûre. Min nevêt ez êdî hewe bibînim. Herin û nemîne li pêş çavêt min. Ev vana ji kuşkê bikene der. Eger ez şîna we bûm hemû da xwe kujim yan jî dixwe havê me ava Nîlî de bila ez xendiqî bûm ji vê şermzariyê çêtir bû. Eger hewe şerm kirba hewe karekî hosanet kir nemîne li pêş çavêt min. Dê! Em te parêzî. Em te parêzî. Dî bindê! Em te parêzî. Rastî Zuleyxa bêderd e. Ev e çi her roj tiştekî nexweş bi serê wê dihêt. Derdê rêzdar Yuzarsîfî bes nebû, pîratî û bêdiravî û dizî jî ketine ser. Ev e maweyeke seroberê van hejarayê têk çûy û divêtin zîtirîn dem rêkek bihête dîtin. Min wisa gulê bûy ku her kesekê li nav zeviyekê de kar biket, du mahiyê dibîte xudanê wê zeviyê. Belê wisa ye. Û her kesek dibîte xudan zeviyeka Exnatonî. Û ev çende jî dil dîf rêja pêdivî bî. Erê ma çêşmekê me. Manê ez jî jinekim ji binemala kaprêz û ez jî di harîkariya we kem. Ji vê çirkê wê ve hîn hemî azad in. Zêde barî vê çendê ez di zeviyên xwe hemiya pêşkêşî hewe kem. Ez lêborînê ji we dixwazim. Min çi tişt nînin ez birsa hewe pê têr bikem. Belê pa herin û dest bi çandinê bikin da ku bişên pariyê jiyanê bo xêzana xwe dabîn bikin. Em çi cara û bi çi renga dilovanî û qenciyê dixatîna Zuleyxa ji bîr nakein. Xwedawend wê parêzî te. Xwedawend wê parêzî. Xwedawend wê parêzî. Ma ne a pêdiviye evîndar saloxetên evîndarê xwe werbigirît? Madem Yûzersîfiyê hejar e, Zuleyxa jî dê ya hejar bît. Û eger wî çi bi xwe nevêt, wî demî Zuleyxayê jî çi bi xwe nevêtin. Xatîna min, te tenê ew zevî û bîstan mabûn, te bo çi ew hemî dane wana? Ma ez dê çi li zeviya kem? Eger pêdivî kir ez dê xwe û kuçikê jî deme wan. Manê tu bi xwe zanî ez neşim wan zeviya hemiya bi rê ve bem. Hemû bila bi hejara bin belkî xwe pê bi xwe dan bikin. Wekî dijî hinda zikreş nebe kalî mama. Baş e? Pan çi bikin xatîna min yan te divê ji birsa de Me bimrî? jî têra xwe yê hey. Netirse ke ji birsa namirît. Hîn çi dikin li vêrê? Erê ma tiştek çêbûye? Xatîn tu li kî vebûyî? Xudamekî bi lez û bez ji kûçikê derket û tiştek li bin cilkê wê veşartî bû. Belê min nezanî. Em dîfê re çûn xatîn belê ew ji destên me derket û revî. Hewe nezanî çi bû? Me berê xwe dayê xatîn û ez bîjim ew hinde cil û bergê te bûn. Kanê ye Rodamûn? Ax Rodamûn, gel min bû li vê jûra bi rex min ve. Ma dê çil cil û berga kem. Min hingî cil û berg diyan demê min xwe pê nîşa Yûzarsîfî da, belê pa ma di nûke xwe nîşa kê dem. Pêdivî bi ciwaniyê nînim. Min çi pêdivî bi cil û berga nîne. Ma ez dê bo kê keme ber xwe? Eger xatîna Zuleyxa desîriyê bide te min ez dê çim. Kî ve? Min çi karê di koçikê de nemaye û mana min çi mifatê de nîne. Rast e ez serbaz im. Belê ev e bo mawê çend sala ez ê vê koçikê diparêzim. Û ta noke min nehêle xatîna min kesek ziyanê bigihînte hewe. Belê pa em li vê rê pêtivî tey ne. Ez bi wefadariyê têm niyasîn. Piştrast bendê her roj seredana hewe kem. Ez nizanim dê çi bijme te Rûdamûn. Wê bike ya te divêt. Aha min jî ev hizre ji pêxemberê Xwedê dikir. Û min dizanî dê rojek hêtin û dê axiftinê tu hemî derkevin rast. Erê bêje min, tu naveroka vê namê dizanî? Belê cenabê şahî. Berî pênc sala ye û li vî cihî û li vê kûçikê û bi amadebûna Exnatonî cenabê Yûzersîfî axiftineka geleka cûn gotibû. Gotî eger ka hin genimî ambar bikin ew yê binyatekî bo şikestina xwe didanin. Ya di vê namê de hatiye diyarkirin ku berî pênc sala genim yê hatiye embarkirin û ew genimê pênc sala bête embarkirin çi pê nebêt yê xirab bûy. Divêt em hişyar bîn cenabê şahî û nehêlîn berzeyî ve xwe ji vî genimî qurtal bikin ew. Divêt xelkî hişyar bît beramber wî ziyana perestgehê gihandiyê û ew zehmeta ew bi çandinê vediben. Eger genimê wan ê pênc sala pîç bibîtin, xelkek vê xiyanetê bi tenê bizanîtin bes e. Pêdiviya em baş zêrevaniya wan a bikeyn. Da bizanîn ka ew dê kengî xwe ji genimî qurtal ken. Ev çendeha rast e rêzdar. Ez çûm û min baş berê xwe da genimî hemiyê. Ew genimê me hemî bi êk car hemiyê pîç bûy û bi gêrxwarinê jî nayêt. Boçî hewe zîka nedigote me? Da me jî hêzira xwe kir ba ma hê nizane ve tiştekê giring e bo me. Ew tenê bi kêr kûgehkirina kelûpela têt. Ev e çend sal e me dergehê lê girtîn û ez bêjim ya baştir ew e me kartêkirin ser nekiribaye. Berî hişkesaliyê û bi lêborîn ve me nezanî ku genim du sala pitir xwe bigirîtin dê xirab bîtin. Te rastî bivêt ew genimê me bi çavê xwe dîtî, çêdibît ev e çendîn sal e hê pîç bûy. Anku yekcar bi çi renga em neşîn mifayê jê werbigrîn? Xwe bi kêr tiştekî nayêt rêzdar. Heta ku bi kêr giyanewera jî nahêtin. Vêca tu çi dibêjî bo mirova? Nabît kes vê çenda henê bizanît. Di ev şeve de divêt wî genimî hemiyê bikene rîbarê Nîlî. Nabît kesek we bibînît, ne zêrevan ne serkirdên hikmetê. Hîn zanin ez çi dibêjime we? Eger ev deng û base gehişte duvelankê Yûzersîfî, hal wî demî dê ya me ji binî çîtin. Dê vêca herin û bi nihênî ve em ê karê xwe encam bidin. Xwarê verin. Berê xwe bidê erê ew bigermî tavine te rîbarê Nîlî de. Ew ê teyê dîn bûyn. Li vî demî hemî kes mijîlî komkirin û kogekirina genmî ne. Ya seyre ew vê çendê dikin. Serkirde Warren Hope daxwaza hatina jor dikir. Li min biborin ez ji nîşkekê ve amade bûm. Zêrevanê serkinara gote min ku kahin yê genmî dikene di Nîlî de. Lewma min dît ya fere ku ez te pê agehdar kem. Belê ya fere. Û gelek jî ya fere. Salam. Bu min gotî malikî Yûzersîfî ke bêjê bila bêne vêrê. Da xelk cavê xwe karê dikahinê pîs bibînît. Çêdbîtin Yûzersîfî bi çi rêka hebîtin zanîbîtin. Demê xirabbûna genmî gelek nêzîk bû. Ez ê di xizmeta te de cenabê şahî. Horin Hop nûke hate def min û gotî kahinên perestgehê dê ev rûke genmî havêjne di Nîlî de. Ji ber hindê xelkê hemiyê komkê de şermizariyê di kahinê di perestgehê bi çavê xwe bînin. Ah eve demekê gelekê guncaye. Divê tim ji ev rûkeyê ve xelk baş kahina biniyasin û bizanin ka ew çi dikin û çi nakin.